Eva sînorê di navbera Kobanî û Bakurê Kurdistanê de. Desthilata Tirkiye di van rojên dawê de hewl dide ta ku dîwarekî birînê di navbera Kobanî û Bakurê Kurdistanê de çêke. Li gorî plana Tirkiye ku dê ev dîwara li ser xakîngariya Kobanê bi kuraniya 20 mîtran were avakirin. Ji aliyê xwe ve welatiyên Kobanî ev yek şermezar kirin û çalakiyên xwe aştiyane li ser sînor berdewam in. Me çalakiyek çêkir bi jinan, bi zarokan, bi kal û pîran. Em gî çalakî derketin 2 saet sê de ku çalakî seriyan dirêj bike ku dehriyan dirêj bike em kil vê derê çalakî xwe berdewam bibe. Em ji ber em dibê biran dijmin nekeve axwe me. Devletê Tirkiye şermezar dikin ku ti carî nê xetek erdî me nabe em biqwasa şehîd me da dibî erdî da berxwedan me kir û nojkê were erdî me be em ti carî qebûl nakin. و اما برخوا بدن حیات خونه نقد که خون مادا ہے. Rêveberiya kantona Kobanî li hember pîlana Tirkiye bêdeng nema û helwesta xwe aşkere kir. Her wiha di kongrekî rojnamevanî de aşkere kir ku ew dijî planaya Tirkiye ne û ti carî rê nadin Tirkiye ta ku vî dîwarî li ser xakîngariya Kobanî ava bike. Em wekî rêveberiya xweseriya demokratîk ya kantona Kobanî binpêkirin û destdirêjiya dewleta Tirk di derheqê pêkhateyên herêmê de şermezar dikin. Her wiha bang li civaka navnetewî dikin ku bêdeng nemîne û zextê li ser Tirkiye bike ga ku destdirêjiya xwe li dijî xaka Kobanî rawestîne. Siyasetmedarên Kurd dibêjin ku ev dijmanetiyeka aşkerê ye ya ku Tirkiye li hember gelê rojava pêk tîne û bi taybet piştî destkeftiyên ku hêzên Kurdî bi dest xwe xistî lewra Tirkiye hemû hêza xwe dike were biratîkê ta ku li pêş va destkeftiyan bisekine. Piştî wê got ev şoreş ji ciyê xwe derket û destên kesên radîkal ketin. Dewleta Tirk nikabû ti encam ji vê bigirta. Anha ji çi derbasbûnê xwe li Cerebûsê wek hêzê xwe eskerî û derbaskirinê wê li Sinûrê Rojavayê Kurdistanê çil Kobanê çil Cezîrê li Kobanê û Cezîrê dixwaze ki wek zerîakê got belkî gambê dibin wê zerîayê da derbasî Sinûrê Rojavayê Kurdistanê derbas. Ev carek emîne hêzên Tirkiye hewl didin ta ku dîwarekî birînê di navbera Kobanî Bakurê Kurdistanê de çêkin. Lê welatiyên Kobanî û her wiha aliyên siyasî û civaka sivîl bi çalakiyên xwe ya aştiyane li ser sînor berdewam in ta ku Tirkiye dest ji vê pîlanê berdide. Baran Misko, NRT, Kobanî.